Belê temaşevanên hêja gef û operasyonên Tirkiyê her wiha karvedanên wê yên navxweyî her wiha navneteweyî nûnerê Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Şiyar Elî ji Stockholm paytexta Swêdê mêvanê min e. Silav bo te kekê Şiyar. Kek Şiyar niha Tirkiye plana operasyonekî bejahî li hemberê Rojavayê Kurdistanê dikir. Yanê piştgiriyekî navneteweyî wernegirt, berova jî rexneyên gelek tund li hember daxwaza operasyonê jî hatin kirin di asta navneteweyî de. Gelo li gora bahweriya te egera operasyoneke Tirkiye ya bejahî li hemberê Rojavayê Kurdistanê ji holê rabû, lawaz bû? Nirxandina te bigirim kekê Şiyar. Gelek spas ji bo we temaşevana. Yani Tirkiye ev demeke dirêj e ji bo pirsa Kurd li Sûriye yani gelek plan meşandin. Di vê mehan dawî de jî eyn ew Gef eyn ew helwest û ew zimanê xîtaba wê nehatiye guhertin. Dexteke navnetewî heye bêguman û yanî hinek hesabê wê jî vê carê gelekî bi hesasiyet nêzîk dibe ji ber ku gelê Sûrî û pêkhatiyê wê û Kurd jî di nav de helwesteke pir cidî dane xuyakirin hem ji dinyayê re jî û hem ji Tirkiyeyê re jî û gotinê de ku ev şer wê zirareke mezin li herêmê bê û li li Tirkiye bi xwe jî bê û li şerê dijî terorê bê. Ji ber vê jî kê Tirkiye hinekî sist bûye lê ne mana wê ne Tirkiye hew êrîş dike. Tirkiye heta Kurdek li Rojava heye wê plana deynê ku wî Kurdî jî tune bike. Ji ber vê jî kê destê xwe tavêje Rûsya bi rejîmê re danûstandinê dike bi hêzên terorîst re Gelek plana deynê. Ji ber vê jî em gereke tedbîra bistênin û em ji gelê xwe re bêjin amade bin Tirkiye mumkin nîne bisekine û ji qada navnetewî re jî em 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 gereke xebata xwe bixina asta hay bilind de û di hişyarî bidine dinyayê tevî. Kekê Şiyar niha ev operasyonên asmanî ku ji alî Tirkiye ve têne kirin, topbaranên ku têne kirin, Ji alî dronan ve firokeyên bêfirokevan her wiha bordûmanên ku têne kirin, gelo çi bandorê li şerê li dijî DAIŞ'ê dike, operasyonên dijî DAIŞ'ê dike? Di wê derbarê de ger agahdariyan ji te werbigirim. Yanî bêguman niha Tirkiye dixwaze heyfê ji hêzê me ku dijî şerê DAIŞ û çeta serkeftinê mezin çêkirine ji wê ev dronê wê yanî dixwaze ew tiştê kehrebeya ava Ez te dibêjim qistixane ne, medrese ne, dibistan in ew in. Hemika ew dike ji wê ku vî vî miletî terorîst terorîste bike û ev milet koçber bibe. Ev yek. Ya dî jî dixwaze hêzê me zeîf bike, dixwaze yanî heta welê gelek hevalê me û însanê me şehîd ketin. Dixwaze yanî hinekî me zeîf bike ji bo Terorîsta û girûpê cîhadîst ê ku alîgirê wê ne li Serê Kehniyê li Efrînê hinekî mecalê bidê we êrîşa bikin û weke aramiya heremê bixê xeterîkê de. Niha yek ji yanî daxuyaniyên Tirkiyeyê hemû berpirsyarên wa ew e kekê Şiyar dibêjin ku Armanca me tenê terorîst in, bi gotina wa tenê YPG ye, tenê HSD ye, qet sivîl nebûne qurbaniya van êrîşên me. Gelo li ser erdê xelkê sivîl nebûye qurbaniya van êrîşên Tirkiyeyê ku Tirkiye wisa pêşkêş dike? Bêguman ev êrîşê ku heta niha hatina li ser heremên Rojavayê Kurdistanê qurbaniyê mezin sivîl in, qurbaniyê mezin jin in, zarok in, saziyê me ne. Yanî ev heme berçava û çetê wê jî eyn wî karî karê go karibin hinekî ew çi dibêjinê de yanî ew tethîr irqî dibêjinê de yanî gelê Kurd li heremê ji qurum de hilênê û bixwazê Çeta û malbatê wa û cihê wa de ew bike weke ku niha li Efrînê em ber çava û em dibînin rojana. Ev êrîş yanî Tirkiye yanî weke em karin bêjin gelê Kurd li heremê hedef e. Yanî hebûna wî sîstema ku ava bûye ser esasekî demokratîk heme pêkhatî di nav de ne ev heşt sala aramiya li heremê dixwaze xirakê hemberî wê jî em meyzênin cihê ku Tirkiye ketiye û çetê wê ji xeyrî şer û pevçûnê û talanbûnê jî nîne bûne cihê terorê bûne cihê perwerda terorîsta Û ji wir jî kê dişiyêne welatê weke Ermînya, dişiyêne yanî dinyayê hemûkî pê tehdîd dike. Lîbya meselen. Ji ber vê jî gelê sivîl qurbaniyê pêşîne û zarok û jin û ewna. Di va ti li netîceyê weqas êrîşê ku bûne li Qamişlo, li Serê Kehniyê, li Dêrikê Yanî vê cara dawî li gundê gundekî ji wanakê teqrîben 19 12 kesê gundî ê sivîl bûne qurban. Yanî em vê ber yanî dinya heme vê dibînê û ragihandina dinyayê jî ya ku li heremê û ê me jî kê vê dibînin. Ev gereka dinya heme jî hemberî vê ne helwesteke cidî bide. Na û na Tirkiye wê bi vî karî berdewam bike û êrîşê xwe jî kê. Rojana dijî sivîla, dijî xelkê me yê gol heremê zaten herem ev 12 sal şer de ye yanî rewşa heremê pir di aliyê însanî de di rewşeke xirab re derbas dibe. Ev êrîş xirabtir dike û ew jî hedefeke wê heye ku gelê heremê hemikî koçber bike û çeta û malbatê ya were cihê wa de cih bike. Kekê Şiyar her wiha behaneyên Tirkiye hene yên yanî van operasyonan dibêje ku YPG, HSD xelkê sivîl kiriye armanc li ser xaka Tirkiyeyê nimûneyê wê jî êrîşa li Stenbolê destnîşan dike û êrîşa ku li Dîlokê çêbûye li navçeya Gilgamişê. Gelo HSD, YPG xelkê sivîl li Tirkiyê kiriye armanc ku Tirkiye vê yekê wekî hincetekê diyar dike? Yani ev heme behane ne yani berê êrîşî Efrînê kiriye tişkî wilo nebû êrîşî Serê Kehniyê kiriye êrîşî heremê me daîmen kiriye em weke prensîpê me ê ku ser esasê aştiyê û aramiyê ji bo Mafê gelê Kurd û gelê heremê yek rojê jî me nexwestiya ku cîranekî me yan jî yekî sivîl jî bibe qurban yanî ev dijî prensîpê me ê ê bingihîn e yek ya dî heqa sala bi heşt sal bêhtir li heremê Ji xeynî şerê çeta û çerê DAIŞ me nekiriye yanî. Yanî bi ser ku alîkariyê ji Tirkiye jî distênin. Ev heme bihane ne ji bo va êrîşa berdewam bike. Ji bo tehdîda heremê bike. Wekî dî jî li teqandina ya Stenbolê hate xuya. Xuyakirin ya ku yekî wê ne bi Kurda re heye û ne bi xweseriyê re heye û ne bi saziyê me YPG û YPJ û ne MSD'ê re qet nîne yanî derket ku di nav DAIŞ de maye û birayê xwe û malbata xwe hemû jî û ne ji heremê me ne taybet jî ev heme behane ne ji bo ku êrîşê xwe berdewam bike. Keke Şiyar di asta navxweyî de niha raya giştî ya Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê jî taybetî li Rojavayê Kurdistanê hêviya wê yekê dikir ku diyaloga Kurdî-Kurdî ser bikeve. Hin rêkeftin jî di navbeyna PYNK û ENKS de pêk hatin. Li gora bahweriya we serketina vê diyalogê ji bo Rojavayê Kurdistanê û heta Rêgiriya va hincetên Tirkiyê jî dê ne binemayek baş be. Hûn çawa dinirxînin? Yanî bêguman yanî hêviya her kurdekî ku wek yekrêziya kurda çêbibe li her çar parçeyê Kurdistanê û taybet jî li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku em rewşê çiqasî nazik û hesas dibînin. Nêzîkbûna kurda ji bo kurda hêz e, ji bo kurda rehetî ye. Û ji bo dinyayê jî kê peyamek e yanî ku Kurd ji bo çareseriya mafê xwe û ji bo çareseriya pirsgirêka Sûriyê giştî karin roleke pir muhim bileyzin. Lê mixabin ev diyaloga ku hey hatiye sekinandin em hêvîdar in berdewam bike. Lê tiştekî li vir gelkî girîng heye. Yanî Kurd yek bin yan ne yek bin Tirkiye Ji bo Kurda hedef dibîne û Tirkiye li wêna nasekine. Gereke em xebatekê dijî Tirkiye û mihawelekin jî kê yanî diyalogê bi Tirkiye re mumkin e çareserî bê. Belê spasiya te dikim Kekê Şiyar Elî, nûnerê Rêveberiya Xweserê Bakur Rojhilatê Sûriyê ji Stockholm li gel min.